Temaşvanên hêja îro me careke din serdana riya Serê Kaniyê kir. Em îro nêzî Serê Kaniyê derdora 15 kîlometran e, nêzî gundê Babil Ferec in. Hûn tev de dizanin mijara vegera koçberan heye. Helbet ji bo ku koçber vegerin gelek gav destpêkê pêwîst in. Ew jî rakirina mayînan. Li seranserî xeta di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de bi hezaran mayîn di bin axê de hatine çandin. Ji bo wê jî îro heyveke grûbên rakirina mayînan dest bi rakirina mayînan li vê herêmê kirine. Îro jî me serdana gundê Babil Fereş kir ku ev gund hema nêzî serê kaniyê derdora bi 15 heta 18 kîlometran e. Li vir mayînên ku hatine çandin tev de têne rahiştin ji bo ku ew gaveke li pêş vegerê, vegera van koçberan bê avêtin. Ji xwe ev jî xala herî dawî ya di navbera her du aliyan de ye. Hûn tev de dizanin peymana 29 çeleyê gelek xalên wê hene, yek jê ya vegerê, vegera koçberan e. Gavên ku tên avêtin helbet dilê koçberên Serêkaniyê xweş dike, li hêviya vegerê ne. Lê diyar e rêwîtiyeke dûdirêj e. Ji xwe di peymana 29 çeleyê mijara ava Elokê jî ew jî pê ve girêdayî ye. Em nêzî stasyona Elokê bi 7 kîlometran e. Li gorî agahiyên di dest me de ew stasyon amade ye ku avê ji stasyonê bigihîne bajarê Hesekê. Lê diyar e ew xeta di navbera Hesekê û stasyona Elokê de gelek şikenandin li ser hatiye kirin. Tevî ku hatiye serrastkirin lê hîn jî av ji stasyona Elokê ber bi Hesekê nehatiye şandin. Îja ev hemû gavên ku têne avêtin helbet li gorî peymana 29 çeleyê ye. Him mijara hatina ava Elokê him jî mijara vegera koçberan hîn ne diyar e ew ê kengî pêk were. Tamam Hemed.